Îro em ê ji hilbijartinan ango tayînkirinê dest pê bikin. Hikûmeta Demkî ya Şamê ji bo îradeya gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê biçûk bike û destkeftiyên wê ji nedîtî ve were gelek tiştan dike. Di wexteke ku li nava Parlamentoya Sûriyeyê de divê herî kêm 40 kursî ji bo Kurdan hatiban veqetandin de tenê Pênc şeş kursî hatine diyarkirin û ew jî ne biriya hilbijartinê lê biriya diyarkirinê ango biriya tayînkirinê vê yekê pêk têne. Hilbijartinên nûnerên Hesekê, Qamişlo û Kobanê biriya destên hilbijartinê hatin kirin. Partiyên Kurd yên sereke ku di Şoreşa Rojavayê Kurdistanê de pêşengtî kirin ev hilbijartin bi tevahî red kirin lê hinekên din ên bi vê pariya ku Şamê diyar kirî razî ne û bi lez û bez navê xwe tomar kirine jî hatin hilbijartin. Ev dîmenên kêliya derxistin an ku hilbijartina nûnerên Rojava yên ji bo Parlamentoya Sûriyê ne. Îro ji bo xelkên bajarên Hesekê, Qamişlo, Kobanê nûnerên Meclisa Gel hatin hilbijartin. Li bajarê Hesekê ji 13 namzetan sê kursî hatin diyarkirin, li Qamişlo ji heft namzetan çar kursî hatin diyarkirin. Ji xwe li Dêrikê jî bêyî ku hilbijartin bên kirin, du nûner hatine hilbijartin û nûnerê Serêkaniyê berê hatiye diyarkirin. Ji bo destnîşankirina nûneran ji bo Hesekê 172, ji bo Qamişlo jî 201 kesî karîbû dengê xwe bide. Niha di van kêliyan de dengdan dest pê dike wek li dû min diyar dibe ku dengdan ji bo sê kursiyan Li ser nemzetê 13 nemzet hene, ew ê ji bo sê kursiyan di Meclisa Gel a Sûriyê de dengdan dest pê kiriye. Kesên ku wê dengê xwe bidin 172 kes in ji bo sê kursiyan ji bo bajarê Hesekê niha dengdan dest pê kiriye. Her wiha li heman deverê jî li bajarê Hesekê du navend hene yek jê ya ji bo bajarê Hesekê ya din jî ji bo bajarê Qamişlo ye jî ku ew jî heft nemzet in ji bo çar kursiyan di Meclisa Gel a Sûriyê de dengdan li wir jî dest pê kiriye. Saetên sibehê dengdanê dest pê kir û nîvro bi dayî bûn. Di encamên destnîşankirinê de li Qamişlo Ridwan Sîdo, Abdulhelîm Elî, Kîm Îbrahîm û Mehmûd Maltî hatin hilbijartin. Li Hesekê jî Îbrahîm El Elî, Omer El Hays û Fesla Yûsif hatin hilbijartin. Ji bo parêzgeha Hesekê ku bi giştî 15 kursî ne, pênc ji wan bêyî îradeya gelê herêmê wê ji aliyê Şamê ve were diyarkirin. Bi giştî ji bo Meclisa Gel a Sûriyê 210 kursî hene. Ji wan 70 kursî ji aliyê hikûmeta demkî ve hatine diyarkirin. Hilbijartin jî biriya tayînkirinan ji aliyê Komîsyona Hilbijartinan û Serokê Hikûmeta Demkî ve tên kirin. Belkî nerazîbûneke bi taybet ji bo Qamişlo heye ji bo ku qaîme ango lîsteya Rêveberiya Xweser xwe kişand. Her wiha partiyên PYNK'ê ê ku rastî jî bi hevdû re no îtîrad kirin ku hejmara kursiyên perleman ê ku ji bo parêzgeha Hesekê hatine eyarkirin têrê nake kêm in. Ev ji bo wêna ew helwest jî hatiye girtin. Yê xwe negire ji xwe kêmanî jî ye û ji xwe jî wê nebe temsîlçî. Yanî ev kesayetê geherin jî têrê nakin bibin temsîlê hemû tewecûhatê siyasî ku heye, hemû rêxistinên civakên sivîl, saziyên cuda. Ê ku muraqeba vî rewşa întîxabata dikin bal kişand ku gelê Kurd li Serêkaniyê ne hazir in lê ema hilbijartin çêbû, nûner derketin û temsîla gelê Kurd. Partî, rêxistin û tevgerên Kurdî yên ji destpêka şoreşê ve pêşengtiyê dikin, vê tayînkirinê red dikin. Ew dibêjin mekanîzmeya heyî ya hilbijartinan wekî dewama siyasetên paşguhkirin û dûrxistina gelê Kurd e. Partiyan beriya niha diyar kiribûn ku. Sînordarkirina nûnertiya Kurdan bi çar kursiyan red dikin. Ew dibêjin li gorî rêjeyê mafê Kurdan heye herî kêm ji 210 kursiyan 40 divê para Kurdan bin.